36 derece ne bi 19 dereceyan Hewlêr germ e. Çend rojî din em li Hewlêrin deqeyekê her behsa Hewlêrê dikim em kengî diçin? Sê rojîn dî em diçîn. Pêncşemê ji madem gotin hate ser Hewlêrê. Pêncşemê nûroja dostan ji vê derê Silêmanê ji we re pêşkêş dikin. Pêncşemê Programa li gel Renc heye li Hewlêrê pêşkêş dike. Min cem li cem min jî programa saet heft heye. Programê te dête guhartin ya bi tenê saet heft Saet heft nûçe pêşkêş dikî? Saet heft bultenê pêşkêş dikim. Silêmanî jî 33 pile ne, nizimtirîn jî 14 pile ne. Bi rastî Silêmanî bi tewawî hest bi sardî û bi kizebayî payîz dikî. Bi taybetî serê sibê. Beyaniyan kateke xweman deyne derê. Duhok 33 derece bi 18 dereceyan e. Wekî Silêmanî bû ne? Weke hev e. Duhok jî. Sibê sar e, nîvro germ e, êvarê jî doh min sar bû êvarê. Yekek li naxweşiyekan ew ye yanî nazanî çi bikeyî. Te birî fênkî seyare helekeyî serma te, helî nakeyî germa te. Taybetî beyaniyan. Yanî beyaniyan sar, nîvero germ. Kerkûk baş e 37 pile ye. Nizimtirînî 21 pile ye. Em ro dixwazî behsî çi kîjan şaran bikê zêdetir? Roha, îro behsa Rohayê dikin. Roha jî. Roha, Roha. Riha, Rihayê, Riha. Helebce 34 pile ye, ew ji bi rastî sardî kiriye. Nizimtirînî jî 17 pile ye. Helebçe 34 derece bûn. Piştî Helebçe çi tê? Wan tê û wan 21 derece ne. Sara. 21. Wan êdî Heta bê da dibeze wan. Heta bê da dikevê, da dibezê. Wan gelekî sar e. Amed. Amed 30 be 13. Ferqa Amedê Wanê ji xwe re hesab bikin 9 derece ne. Yani Wan resma wan foto gelek ciwan. Gelek ciwan. Wan wêne. Ev Mêrdîn e. Eger te ev ev gir dît, gir zanibe ew der Mêrdîn e. Mêrdîn renc li ser girekî hatiye avakirin. Awha ye. Gelek cihekî ciwan e bi rastî. Carekê ji ber wê yekê jî me behs kiribû ku otomobîl seyare nikarin di wan kolanên teng re biçin karê beledî bikin. Mêrdîn 27 derece bi heft 17 dereceyan e. Ew jî Mêrdîn jî nêzîkî Diyarbekirê ye, nêzîkî Amedê ye. Wan tiştên dî çi ne? Tiştên dî zêde hene. Ha eweya lezbûna ba ye, ritûbet çiqas e, zihabûn çiqas e. Ev ji bo teyare baş e. Ji bo teyare. Ji bo ev biraderê me ke mîvanê me bû. Kemal Berzencî. Kemal Berzencî. Mehabad jî 29 pile. Bi 12. Sartirîn 12 pile. 12 pileyan e. Ev jî sembola Mehabadê ye. Ew roj. Kirmaşan 30 derece bi heft derecan e. Kirmaşan bi şev gelekî sar dibe. Taqî taqî Kirmaşan. Şikefteke mezin ya Kirmaşanê bû. Sembola Sine ye. 30 bi 8 derecan. Du em behsê wî peyker kirim ke hat li bal li Hadî Ziyadîn çêkiriye. Urmiye jî hate behskirin. Do renc ji we re behsa gelek navên Ormiyê kir, gelek navên Ormiyê hene. Me. Çi ji bîra te maye? Urmê meselen, Gola Wanê, Gola Ormiyê heye. Gola Ormiyê. Gola Ormiyê her demê ji we re bêjim ku zerarê dibîne, masiyên tê de gelekî dimirin ji ber keş û hewaya, guhertina keş û hewayên ku li wê derê hene. Ez çûme Ormiyê ji we re bêjim. 2005an dema ku cara yekemîn hatime Başûrê Kurdistanê. Te gelek te gelek vegeriyayî. Bi qed macelan te Kurdistan vegeriyayî. 2005an ez ji Frankfurtê di Ormiyê re hatim yanî hatime Tehranê piştre hatime Ormiyê di Ormiyê re hatime vê derê Başûrê Kurdistanê Hecî Omer. Dilbixan Columbus. Yekem car bû dihatime Kurdistanê wê demê teyare. Nûke çû Rojava jiyan kiriye. Li Başûr jiyan kiriye. Li Bakur jî. Çûye Rojhelat jî na? Serdan çûme Rojhelat çûme Mehabadê ser gora. Qamişlo. Gora Qarzî Muhammed Qamişlo 34 be 19 pile ne? Qamişlo. Derece ne? Qamişlo kiribû. Bele. Wela ez behs nekirim. Efrîn 32 bi 14 derece. Te behsê Efrîn kiriye? Belê me behsa Efrînê kir lê ez dibêjim me hinekî behsa Qamişlo jî kir carekê. Kobanê 31 bi 17. Kobanê her roj te behs dike. Tu yekî ji min re digot hûn çima behsa Dêrikê nakin? Temaşe dikin, xelk li me temaşe dikin. Dêrikê me got eger em behsa Dêrikê bikin gerek em behsa Amûdê bikin, behsa Dirbêsiyê bikin, behsa Tirbespî bikin. Çima behs nake? Behsa hemî wan bike. Em ê car car em behs bikin. Colemêrg. Me doh behs kir Colemêrg tiştekî doh gelek mesaj û telefon hatin li ser wê gotina ku min û Renc me li behsa Ehmedê Xanî kir. Ehmedê Xanî. Gelek gelek xweş bû. Ev der Ruha ye. Ruha 18 derece bi 31 derecan e. Behsa Ruha Dixwazî çi çi bêjî li.